هێزن عێراقی بە پشتەوانیا هێزن هەفپەیمانان پێشڤەچوونên زێدەتر بەرەو ناوەندا باژێرە مووسڵ پایتەختê çekdarên dewleta îslamiya Daişê li Iraqê dikin û rêya sereke ya bi tinê bereu Rojavaya Iraqê û Tixîbê Sûriye birîn. Ev pêşveçûne piştî nizîkî 4 mehan ji operasyoneka hevbeş ya hêzên Iraqê û pêşmerge û çekdarên Şîa bi piştevaniya Amerîka têne kirin. Tevlîbûna hijmareka zora aliyên leşkerî û siyasî di pirsa hestiyara azadkirina Mosul da nîgeraniyan bixwe digire. Li berdem Komîta Têkiliyên Derve ya Kongresê Amerîka, Dr. Michael Knight ji Enstitûya Washington û Herdin Lang ji navenda Amerîkî bû pêşveçûnê bûçûnên xwe derbarê paşaroja Iraqê û Kurdan diyar kirin. Di bersiva pisyarekê da derbarê man û nemana Kurdan di Iraqeka yekgirtî da û berjewendiya Amerîka Michael Knight dibêje. It's in the US's interest, I think. د برژەوەندیە ئەمریکادایە بە باوەریە من پشتەوانیە هەر ڕێکەفتنێکی د ناوبەرە حکوومەتە عێراقی و کورداندا بێتەکردن. ئەم نکارن یەکگرتنێ لەسەر عێراقیان بسەپینن. ڕۆڵە مە divê alîkariya herdû aliyan be û herdûwan bawerî bi Amerîka heye. Divê em alîkar bin ew li ser pirsa deverên nakok, pirsa petrolê, derbarê federalî yan konfederaliyê û heta serxwebûnê rêk bikevin. Ya di berjewendiya Amerîka de hebûna du hevalbendên me li heman demê de hevalbendên hevdibin jî. Siyaseta giştiya Amerîka li ser demê serokê berê Barack Obama hebûna Iraqeka yekgirtî bû ku Amerîka dizanit bê alîkariya wan Iraq bi tinê nikarit welatekî aram bû tevaya tîre û nijadên welatî peyda biket. Li demekê hevrikiyên hember Amerîka bû vê meremê zorin. Piraniya operasyonê leşkerî li dema nêzik dê bi dawî bihên ewa dîfratêtiya alûstir e. Da Iraq li ser xwe vebêt û aştîbûn çê bibêt. Lê hindek hevrikî li hember Amerîka hene, ya yekê pirsên mirovayetî ye û ya duê hijmareka zor ya aliyan tevlî şerê Mosul bûne, ya giring drûstkirina Komîteka Çavdêriya Hevbeşa ji Hewlêr û Bexda bi alîkariya Amerîka û ya siyê jî gihiştin rêkeftinekê derbarê îmana hêzên hevpeymanan li Iraqê. Amerîka her ji sala 2003 û ladana rejima Saddam Hüseyinî bihayeka giraniya canî û aborî li Iraqê ji dest da. Komîta Têkiliyên Derve ya Kongresê Amerîka pisyar dikin erê erkê Amerîkaya welatan ava biket derbarê alîkariya aborî û parastinê divê em alîkariya Iraqê bikin bo wergirtina dînar ji sindoqa diraviya navnetewî û qerzên misoger. û derbarê parastinê de divê hêzên Iraqiyên hevbeş ji herêmên cuda pêk bên û bi baweriya min hin de alîkarî ji Amerîka wê guhertinê çê bike. Erê guherîn wê çê bibin û Heyder Ebadî û hikûmeta wî şiyan hene rê bidene mana hêzên Amerîkî û çekdarên Şîa lawaz bikin da welatekî aram peyda bikin. Serok Wezîr Ebadî rewşeka lawaz daye ya pêdiviya em bikîn hestê dijayetiya Amerîka kêm bikin bi taybet di nav hêzên Îran piştevaniya wan dike û ew ên dixwazin em Iraqê bi cih bêlîn. Maytêkirina welatên hevsinor di pirsên Iraqê da li aliyekê ji lawaziya hikûmeta navendî û hevrikiyên tîreî û taîfegerî li tevaya rojhelata navîn tên ku şareza bawer dikin bi niştimanîkirin û beşdarîkirina hemû aliyên Iraqê di leşkerekî bihîz da tirsên Amerîka li ser alûziyên demdirêjên Iraqê siz diket. Em bawer dikîn tirsa mezin ew ku çekdarên Şîa û bi taybet hêzên mezin evên rastexû piştevaniya Îranê lê têtekirin ji derveyî hêzên parastina Iraqê bibînin ku hindek ji wana ew niyaz hene. Ev ya tirsa bû Amerîka. Digel van hemû hizr û bûçûnên cida ya li ser erdê li Iraqê çê bibit wê li gor siyaseta nîya Amerîka li ser demê serok Donald Trump bit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.